kevên ciwan. Qap qap qap, qap qap qap, qap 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 oy kevên ciwan. Qap qap qap, qap qap qap, qap qap qap, qap qap qap. Ji Hêvî FM dema we xweş be zarokên hêja û delal, ez Seyran Ehmed zê xelekeke nû ji koşeya keskesor pêşkêşî we bikim. Zarokên delal, cejn tê naskirin bi cejna zarokan ji ber ku ew bi tenê yê ku daxwazên wan bi cîh tên. Lê ji bilî van hêviyan û bicîanîna wan gelo zarok çi dikin? Ji ber vê yekê me çend zarokin dîtin ji me re li ser cejnê axivîn ka em ê bi hev re herin li wana guhdar bikin. Roja eydê ez ez sibaha zû hatim saet şeş ya heft ez hatim zim çeçayê xwe waçam zim çekê xwe dixeyim çekê xwe dedixim ê neh ê eydê ez xwe dikim spora xwe şeh dikim cam ji min şeh dike û tiştê xwe minakî dikim û cam ji min helkê lefkê çê dikim dixwim û dizanim çentê xwe û zim şekra dikim eydê. Navê Mîran e, em roja eyd em digerin ser çavê xwe diçûn, em çikê xwe dikin, em çi mala apê xwe û kalkê xwe wana, em eydê digerin, şekira tên malê. Ez dibêjim zaroka bira şekira kiştikê hevdû nexwin, ê tikê wa bêjî. Lana. Ez ez xwe ez wazim sibê ez ez distê xwe ser çavê xwe dişam çekê xwe li xwe dikim cam pola min şeh dike cam ji nav keçê dixistim ev cam distê min ekî dike em wazim çentê xwe bûm eydê ma halê Gelek şikar tînim. Ez gelek naxim ji bo danê ne ez bes hewajê ez dixwazim. Ez Mîlan im, sibeha ez radibim, ez çekê xwe dikim, çantê xwe dikim, ji xwe re radigerim. Ez mala cîran im. Ez wexta şekra digerim, ez kî dixwim ez ê di ji xwe dihêlim roja din. Ji bo sikê min êşî û diranê min êşî. Zarokên hêja û delal zê ji we re îro çîroka ker û barê wî bêjin. Hebû tunebû zarokên hêja, xwedanê kerekî ku ew bi xwe re dibire bazarê ji bona kê pê re alîkar be bi rahiştina tiştan. Lê belê zarokên hêja vî zilamê hanê carekê ji caran barê kerê xwe giran kir û zêdeyî taqeta wî û karîna wî ew bar kir. Lê belê zarokno di dema vegera zilam û kerê wî de û di navbera çemekî de û di navbera çemekî de ker terpilî û ket lê dema ku rabû pê derxist ku barê wî sivik bû, xwedanê vî kerî ew careke din vegerande bazarê û hinek xuya din kirrî û li ser xuyan ku li ser pişta wî mabû zêde kir. Zarokna di cara diduwan de ku gihane cem cem ker careke din xwe xist nav avê de. Lê di vê carê de zarokên hêja xwedanê ker bi hîleya ker û lîstoka wî derxist û her wiha careke din vegeriya bazarê. Lê di vê carê de zarokno vî zilamî gelek isfinc kirî û danî ser pişta ker û di dema ku gihane ber çem dîsa wek her car kerê xwe li nav avê. lêxist lê di cara sisiyan de isfinc gelek av vexwar û zêde giran bû. Zarok no di dema ku ker ji nav avê rabû dît ku barê ku radihêjê du carî li barê wî berê bû. Belê zarokên hêja çîroka min bi dawî bû lê daxwaza min ew e ku hûn nas bikin ku mero mirovan zêdeyî karîna wan û taqeta wan a nehemilîne ji bona ku berê xwe nedine hîla û fena. Belê zarokên delal û hêja xeleka min î keskesor ya îro bi dawî bû. Ez bi hêvî me ku bi dilê we bû heta careke din bimînin di xêr û xweşiyê de bi xatirê we. Ev Xwedê min nedîtiye ne li vare ye. Zarûka natirsînî demên xweş gel borînî Zarûka natirsînî demên xweş gel borînî Zarûk gelek hez te dikin zarî dengê te vedikin Zarûk gelek hez te dikin zarî dengê te vedikin El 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 el. Na wallah babu ma aluka te nedîtiye. Elûka min ya spî ye, gel min da ya kehî ye. Elûka min ya spî ye, gel min da ya kehî ye. Hindek nav dayê direşin, kofîkin sor û geş in. Hindek nav dayê direşin, kofîkin sor û geş in. El el el. El el el. Dê te be me aqarî, spêdê heta êvarî. Dê te be me aqarî, spêdê heta êvarî. Paşî dê te înma mal, çinkî tu.